Hundirmenda Kurd Rewşan li Enqerê konserteka bi coş darxist. Gelek kes beşdarî vê konsertê bûn û bi keleceneka mezin stranê rewşenê pêk vegotin. Di rojên borî da Rewşenê bi navê Hinar albûma xwe ya nû pêşkêşî hezkeriyên xwe kir. Ev albûma nû ji bo wê ciyekî taybet digire û gotin ji hêla wê ve hatîye nivîsîn. Albuma nû derket. Albûmeke bi navê wê Hinar e. Ji neh strana pêk tê û hemû helbest, hemû nivîsê wî min bi xwe nivîsiye helbestan. Gohtarên Rewşenê jî ji vê konsertê gelek dilxweşî bûn. Dema Rewşenê di strî gohtarên wê jî bi flaşên telefonê xwe hevalrêtî dikirin. Gelek baş bûn albûma wê ya nû îna min carek tene godarî kiribûn ama maşallah xweş bûn. Zate berê jî min Rewşanê godarî dikirin. Konserekî pir kelecan derbas bû. Ew qasirê hatin ji ber rêya meket yanî em pêşman nebûn em hatin. Di pêşiya Rewşenê da 15 mijdarê de jî wê li Stenbolê vê albûmê bide nasîn. Lansmana vê albûmê jî ya Stenbolê em ê li Volkswagen Arenaya Stenbolê 15 meha bê em ê konsera xwe çêbikin û hemû stranên albûmê bidin naskirin. Rewşen bi xwe li Tetwanê ji dayîk bûye. Eva demeka dirêje li Stenbolê jiyana xwe didomîne. Ew ê di sala 2018 da bi albûma Axlê Wesê dest bi kariyera xwe ya solo kir. Lê ana jî ew her ku diçe dixwaze bi hunerê xwe derkeve qada cîhanê. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.